خودê ji wan nerazî, çima lê dikin gazî, eger Xwedê bixwazî, ne hewceya ev gazî, ji xwe nadê yên feqîr, çi qas bikin qîreqîr, ê gorûnê berdî wêr, tim dibêje Xwedî xêr. Dem baş, em ê xeleka xwe ya 12 da ji programa Pendên Kurdî digel we bin. Di vê xelekê de em ê pendên girêdayî bi xwedava pêşkêş bikin. Meteloka me pêşî dibêje, Xwedê xêr û gunehan li aniya mirov dinivîsîne. Tê gotin, ta yek tengasiyê nebîne, Xwedê bi bîr nayîne. Xwedê dibêje, raba ez bi te re, ango raba kar bike. Çi kar be bela be, hemû pîrozin û bisûdene. û bi taybetî ew karê ji bo aboriya kufletê malê. Xwedê rizqê qinc û xiraba bi hev re dişîne. Me Xwedê nedîtiye, lê me bi aqil nas kiriye. Dibe Xwedê bîr dike, lê ji bîr nake. Ango bîna Xwedê fereha. Zû bi zû gunehkaran dadgeh nake, lê her wê hesab bi wan re bibîne. Xwedê dike mû, lê naqetîne. Mû? Erê mû. Mû? Erê bavo mû mû. Tu mû jî nas nakî, çawa çi bû? Belê nas dikim. Angoya we çi ye? Ango Xwedê hêviyê nabira. Tiştekî biçûk ji hêviyê mirov re dihêlê. Xwedê dest jî daye û derman jî daye. Dibe Xwedê ji yekî bistîne, di nanî wî di helawê de dişkîne. Xerbî vê jî xineskira me de. Xwedê li yekî dinerê û kumî wîne li gor serî wî çê dike. Ev jî weke ya dibêje, Xwedê evdê xwe nas dikî û kumî wî li serî wî rast dikî. Wallah rast e, vê carê te lê xist. Lê tu zanî bê çi wat heye wê? Na, diya min her tim ji mir dibêje. Di xirabiyê de yan jî di qenciyê de? Xwedê bêhtir di xirabiyê de. Nexuyaniye. Ango Xwedê mafê her kesî li gorî kar û kiryarên wî didiyê de. Hindeke pir xweş dibêje, Xwedê çav û gav dane, rabe bike bêhedane, ji bo zarokên te bixwin xweşê nane. Tayekî di nav xwe Xwedê de bihêle. Ango te derew kirin, bila bêzrar bin û gota dizî kir ji xizana neke, hinekî bila Xwedê li bîra te bê. Xwedê hest çar kesan dike. Ew mirovê devliken, ê li ser mil bêr û ben, ê jiyan dorand bê derew û bêfen, ê qenciyê dike bi kesê xizan û reben. Dibe ê li Xwedê bigere wê bibîne. Xwedê dibêje, li te karê bêhedan û li min dan. Ango divê mirov bisebire ta ku Xwedê bidiye. Tê gotin simo bêke de tiştek jê nayê û dibêje Xwedê bi min ve nayê. Xwedê ji te re yar be, bila tu bêşûr û dar be. Xwedê ahê bizna kol ji ya bi qiloç re nahêle. Em ê li vê derê herin cem dadê bi çi dibêje. Me îro xeleka xwe bidawî kir û dem baş. بزنا كل يا بقلوتشا ويا قلوت تعديل يا كولتكي بير عطول تعديلات كي اختاري تخيتي شيني بخليت يا هني وجيرنا هيلي يعني بزنا كل قلصه بزنا قلوت تعديلات كي تشيني قلي هني نهيلي جيرا حبسات بدلي ميانه خدت لي مجلكي وانا كانش خليل كرمامه مش ولاتي غريبان غربته
گلگی نخوش و از رابم نبینا رایخم قسقت زعلان آسفالی فادین ما برپاله از رابم بازنیت خوبش گرم شما هست بینگنش خلیل بکم من آلا خزما قدقم جرابک مهوردم بزماره بسکت خوب برم سرش ماس بینگنش خریدان بکم ادا خدا رفزاره گنش خلیل بنم سوار بکم لکمی تکی طاله ملکا بره خود دوالات غریبان غربت دل میدان شامل نام عثمانیات تخاره بره برای کسک لومال بسمامه بنگم نبه سارگی کردن چندی بکار و بار نما